Ev sala jî ku yada ji dayikbûna Barzaniyê Nemir û serhildana bajêrên Duhok û Sêmêlê dikevîte di meha Remezanê de. Lê em wek Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê bi piştevaniya Doktor Elî Teter parêzgarê Duhokê û bi hemahengî digel hemî saziyên dîş, êmnahiyêş, saxlemiyêş ev dam û dezgehên hemî gava hemaheng gel me vê bîreweriyê dê gêrîn. Niha li jor provên grûpê Korala Kurdî têne kirin ku çend sirûd û stranên niştîmanî û neteweyî prova li ser dikin. Ev grûpe jî ji 15 kiçên dengxweş pêk hatiye digel grûpekê muzîkê serperiştiya maestro hunermend Arî Kawe dîsan şilayê rêveberiya me ya hunerê muzîkê serperiştî lê tête kirin. Dê konsertekê gêrin ji ber ku me amaje pê kir dikevîte di meha Remezana pîroz de lewma şeva 13 li ser 14 sê dê ev konserte li hola rewşenbîrî ya Sêmêlê hête geran. Hemî gava xelkê Sêmêlê gazne dikirin gotî ji ber serhildana bajêrê Duhokê Sêmêlê tête ji bîr kirin ev sale dê aheng bi xwe li wêrê hête geran li hola rewşenbîrî û hunerî ya Sêmêlê. Di wêrê de bêguman dê peyva parêzgehê hebîtin, dîsan jî xelk dê pişikdar bîtin, pêşmergên dêrîn dê pişikdar bin, layenên siyasî îhtîmal e dê pişikdar bin çunke serhildan Destkeftên serhildanê bo hemî xelkê Kurdistanê ye. Lewma hemî xelkê Kurdistanê xwe di vê rojê de dibîn teve. Dîsan jî her di wê helkeftê de ku du pîrozî dikevine di êk roj de wek me amaje pê kirî ya dajdayikbûna Barzaniyê nemir e. Ev e jî dê hêz û moraleka dî de te wê konsertê û ez bawer im jî xelk û cemawer dê bi rengekê moraleka bilind pişikdarî vê konsertê bin. Belê spas Gropê Korala Kurdî bi serperiştiya mamosta Arî Kawe ku bi serperiştiya wî ye Rêveberiya Rewşenbîrî Hunerî Duhok Rêveberiya Hunerê Muzîkê ev sale bû çardeh sê ku dê bite 13 sê. Roja serhildana Sêmêlê û Duhokê pêk ve li hola rewşenbîriya Sêmêlê dê te kirin. Komeka stranên Kurdî ji siroda bigire û sira stranên Kurdî jî me hazir kirîne bo vê rojê. Cêwazî ev sale dê koral bît yanî koral bes kiçin yanî 15 kiçin. Cêwazî di salê dît bîtin take kesî bûn stranbêjê take kesî bûn yan jî koralê meselen kuran bûn. Ev sale dê guherîna wê bes kiçin.